10 sal e Bexda hewl didetin qewareyê Herêma Kurdistanê biçûk yan jî bi temamî nehêlîtin. Di sê salan de 11 biryarên li dijî Herêma Kurdistanê herî dawî li ser nehêlana kursiyên pêkhateyan li Parlemanê Kurdistanê. Mijarên dî, mijarên aborî, bikarînana mûçe û bûdceyê li dijî xelkê Herêma Kurdistanê bû pertewaziya civakî û dijayetîkirina hikûmeta Herêma Kurdistanê. Li ser vê mijarê û mijarên dî ji Hêjayê Bedirxan Zawîteyê şirovekarê siyasî dipirsim. Hêjayê Bedirxan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 spas bo wê derfetê. Encûmenê Wezîran di kombûnê de ye û biryare çend biryarekên di berjewendiya xelkê Herêma Kurdistanê evrûke bihêne derkirin. Em çaverê ne. Cenabê hewa çi çaverê ye? Silav bo te Îman Xan û bînerê K24. Bêşik carê xelkek demê çaverê serokê hikmetê diket yan jî cenabê serok Barzanî an serokê herêmê an wekû hikûmeta herêma Kurdistanê bêşik çavê wa bi tenê bo hindê lê ku ew biryarê derdikevin şik tê dayîne biryarin ku dikevine di berjewendiya giştî ya xelkekî de. Anku çarçoveke giştî berdewam va biryara bi xwe ve dibînit û lewra jî xelk bi hîvî û umêd çaverê va biryara diket ku şik tê dayîne bo berjewendiya giştî ne êca ev biryare girêdayî jiyara xelkekî bin yan girêdayî pirseka giring a dahatê xelkekî bin sebaret Herêma Kurdistanê. Bêşik xelk çaverê her va biryara diket ji hikûmeta herêmê ke xwe bi xwedanê xelkekî dizanît. Ya ku herêm toj bûye ku mixabinî ve ez dibêjim mixabin e ku xelkekî biyanî û akademî û nivîserê biyanî hest li vînê siyasî û metirsiyê di Bexda ser herêmê bikin û bizanin ku ev livînê te bo serpêçîkirina destûrî ye û bixire û layanê siyasiyê di herêmê Mesele ji hestpêkirinê derketiye. Kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexda hawirdeyê heta Amerîkayê bûne. Belê. Rast e. Ez bêjim ku bo çi bêjim akademîst û û ev nivîser û ev kesê teyê biyanî demê behsê li vî babetî dikin û pirdekarî behs dikin rast e ji wê çendê derketiye lê rixname ev e erê ku xelkekî dî vê çendê bizanî tu û bizanî dikin meremê di Bexda çi ne çi pîlanên têne gîrin erê ew layanê teyê siyasiyê navxwe herêmê temayî çi ne Bo çi heta no ke riyê yê gilê yê to û rixnê to û dijatiya we hikmeta Herêma Kurdistanê bi xwe ye. Ku carekê me nedîtiye ew rixnê li Bexda bigirin an li Bexda wê rengê fişarê bikin ku bo berjewendiya Herêma Kurdistanê bît. Yanî ev ev wa tê te nîşandan bizabit yanî cihê sirincê ye û şermizarî ye bo van layane ku xelkekî dî hestê pê metirsiyê bike tu xwe planekê Kurdistê bizanî û tu hestê vê çendê neke bilekis tu di fişara pitir bêxiye ser hikmeta herêmê. Hêjayê Zawîteyî çend salên dumahiyê bi taybetî piştî sala 2014 berdewam Iraq parey budcey li dijî Herêma Kurdistanê bikar tîne. Aya ew armancên ku Bexda bû hewl dide bi rêya parey li dijî statû û xelkê Herêma Kurdistanê bigehîtê, aya gehiştê? Xelkê Herêma Kurdistanê qonaxê gelekî sext û dijwartir ê derbas kirîn û baş dizanî piştî notodoyê û heta evroke Hîç rengekî derîvê nade te ne layenekê navxweyî ne yê derekî ku ev ezmûna heye û ku bi xîna şehîdê hatiye wicûdê êdî ew ezmûna hebê te têkdan. Ya xuya ye carê ji 2014 heta nûke çi cure qeyrana berokê Herêma Kurdistanê girtiye. Ji 2014 heta 2017 fişarê di Bexda pî arestayî bûn. Botce û moçêt herêmê bibirît. Li demekî moçêt deverê di jêr kontrola DAIŞ hatine hinartin ke li wê bi demî çi behsî tewtînê û vê babetê vî rengî nebû. Beramber jî da fişarê di hikûmeta navend hemî bi rêya Wizareta Bergiriyê bûn rê ne da çek û û teqemenî û eve bo pêşmergeyê bin ku beringarî gi metirsîdartirîn rêkxirawa tîroristî ku DAIŞ bû ku di şerekê dijwar de bû digel herêmê bi dirêjahiya 1050 kîlometre. Li 2017 piştî prosa referandomê heta 2021 Îman Xan hikûmeta herêmê hemî hewl dan ku digel Bexda êdî ew kêşê te çare bin. Lê Bexda vî rengî bihana ya referandomê vana hat. Car da hikmetê çît rêkeftinekê digel hikûmeta navend ke da perleman dijrawestî. Del perlemanî da yasa rêkeftin serê te kirin hikûmeta navend jî becê netkir. Desta û dest kirina kêşa bû bo hindê bo yêdî herêmê lawaz ken. Inyeta we ew bû ku êdî xelkek ji vî barûdoxî bêzar bibît û êdî ew dijî xelkî rast. Ew nizan ku xelkî xîna day di heta ev kiyane û dibête wicûdê. Çavî wî lê çendê nîne ku eva herêm beramber Bexda ku Bexda vê fişarê diket ku ew dijî xelk hikmeta herêmê rawestît. Lê li 2021 piştî hilbijartinê dehî deh û ta evroke ji layekî ve rêkeftin digel hikûmeta berê Sudanî têne kirin lê di perlemanî de em bînîn cure yasaya û ew bûn bêtiyêt yasayî têne wa yasaya de dijî herêmê. Û li vê dumahiyê yanî dibêjin şermizariyeka mezin e bo hikûmeta navend. Êdî desthelatek xwe bi desthilateka dadwerî bizanît lê destê werdanê biketit desthilata ya cêbecêkar de, desthilata teşrîî de ku perleman e, desthilata dadwerî bi xwe de. Serpêçiya destûrî biket peyrewê xwe yê navxwe iş destûrî bilindtir bibînî tu ev rûke biryarê tu hemî weko cenabê we amaje pê kirî tanoke 11 biryar li vî mawê kurd de dijî herêma Kurdistanê derkirîne hemî bo hindê ne jî ku yêdî xelkekê nefamit siyasetê de wê hizrê biket bêjtên yêdî babe dibîte şîmal Iraq û yêdî çi herêm namînin hizir tindê de naket ku ev herême Demê hey ew Iraqa nû ke ew tê de desthilat nebûye pişberî 2003. Hêjayê zawîteyî. Em Kurd bêjîn eger bivir deskê wî dar nebî darê nabirît. Anku ev e jî vedigerît bo kêşeyên navxwe û nakokiyên siyasî. Bi vî rengê ku li Iraqekê fîdraliyet nemaye, tewazin, tewafuq û şeraket nemaye. Em çaverêyî çi siberojê dahatekî bo heykelê vê Iraqê bikeyn? Berdewam serkirdatiya herêmê daxwaz ji Bexda kiriye yê dî distûrek hekem bîtûn û li gorey wî distûrî ew kêşê tevbêne çarekirin û ew rêkeftinê hatîne kirin çi berî dirustbûna kabînêt hikûmetê yan li piştî hîngê jî demê ku bibine yasa di berlemanî derkevin pêgîrî par rêkeftina bête kirin çike ew rêkeftinê te piştî daniştinê dîr û dirêj hatîne kirin. Lê bi Bexda hemî gava wê hizirê diket, gavaya bi hêz bî dê hizir di merkeziyeta biryarê de ket. Lê eke em bên behsî navxweya herêmê bikeyn, mixabinî ve dê bêjîn. Tu vê mawê kurd de sehkeyê, yanî berêz serokê hikûmetê, peyvdarê hikûmetê, serokê herêmê, berdewam riyê wana yê xelkek ye, êdî xelkek vê di bersiva van layenê te ew ê di berdewam Destê xwe dikene destê dujminê Herêma Kurdistanê de bo hindê qewarê herêmê lawaz ken û ta wî radeyê hewl den ku qewarê herêmê nemînît. Kes nizanît jî ku eger qewarê herêmê nema ew layanê te siyasî bi xwe namîne ku ev e xewneke jî ku qewarê herêmê ji nav biçît. Qewarê herêmê gelek ji wê Iraqê pêstir e. Ew Iraqa nû ke milîşyatek tê de hikûmran û em zanîn sengê wê hikûmetê Dewroberê di Iraqê û civakê nîvdewletî de ka çi cure reftar digel tête kirin ku bibîte pîver ka ya sengê herêmê û yê Bexda çi cure berawerdiyek tête kirin ser astê herêmî û nîvdewletî. Ew lanê tenê êdî vêt xelkek bersiva wan a bider. Her tiştekê ron û aşkera bûy bo xelkekî her ji xiyaneta 16 Oktoberê ku piştî giringtirîn prosa Di mêjûa kurdî de hatiye kirin ke referandûm bo ta evro ke ew lanê te ke mixabinî ve jî ke çend delîve pê dan ku êdî pêdaçûnê tu eqliyetê û siyasetê de bikin û bibine beşek ji îdarekirina xelkî û berînga berevanîkirin ji berjewendiyê xelkî lê li diyar ew lanê tenê jî waneş mêjûyê ne wergirtîna berdewam in ser wê eqliyetê ku Ez dîr nabînim her biryarê tevrike Tencumenê Wezîran û biryarê dahatî jî dê toşî şermizariyeka mezin bin gel Hêja beramber xelkê Bedirxan Kurdistanê. Zawîteyî, duh Serokwezîran Mesrûr Barzanî bo cara yekemîn e wisa bi aşkera dibêjîtin, xelkê Kurdistanê li ser du bereyan dabeş bûye. Bereyekê xweragiriyê, parastina ezmûnan û rêzgirtinê li xwîna şehîdan û bereyekê diyê ku her tiştî dikete qurbana nanekê zelîl û rezîl. Hîn vê çawa dibînin û çawa dinirxînin? Rast û ew berê henê xuya bûye jî her li hevdeh Şubata sala 2011 demê herêmê çi kêşe ne, ew layanê te siyasî ku beşekê coğrafiya Kurdistanê barmete girtiye bo meramê xwe yê siyasî û berjewendiyê di ber teng bi kar tînît. Û ta evroke piştî derbasbûna van sala xira û van qonaxê di herêm tê de derbas bûyî û van qeyranê di berokê herêmê girtî, heta nû ke ew eqliyeta henê bi vî rengî reftarê diket, her carekê bi bihaneyekê diêt xelkî çawaşe ket û xelkî hîn bi hindê handet eger babet azadî bî dê diruşmê azadiyê bilind ket dijî nanî, eger babet qeyran bî dê diruşmê nanî bilind ket dijî azadiyê, eger şer bît Dê bêjtin eve kêşe hîn bi xwe bûyne eger û ev kêşe berokê herêmê bîrîn. An ku bihaneyek nemaye negirtî ku xelkî pê çawaşe ken û rastiyê li xelkekî veşêrin. Ev roke ew rastî hemî bo xelkekî aşkera bûyne. Û ew berê henê ew ê ku vî rengî reftarê diketin û xelkî bi kar tînît bo berjewendiyê di berteng û yê mixabinî ve jî bêjin ku yê siyasî ku eve çi cure siyasetek nîne ku tu dijî xelkê xwe rawestî bo berjewendiyê di berteng. Lê bi dîtina min li nêzîk êdî xelkek jî ew ê cure reftara henê wê cure eqliyetê dê red ket û di gorînê di berçav dê diyar bin piştî ev biryarê evroke û rojê dahatî de têne derkirin. Hêjayê Bedirxan, Zawîteyê şirovekarê siyasî gelek spas bo te Hêjayê Bedirxan.